Bînerên hêja di yekê Nîsanê de peymanek ji bo her du taxên Kurdan Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hat îmzekirin. Pêre pêre bendên ew ê peymanê bi cî tên. Wekî cara yekem ji xwe hûn dizanin girtî bi hev hatin guhertin, dîlgirtiyên şer wekî cara yekem bû. Piştre jî qeflek ji hêzên leşkerî YPG û YPJ ji her du taxan derketin û beşek ji taxan radestî hêzên asayîşê kirin. Îro jî Bi wekî berdewamiya pêkanîna evê peymanê bîner nêja derdora 500 şervanên YPJ û YPG ji Şêxmeqsûdê bi karwanekî ji wê derê derketin bi tevî çekên xwe yên ku di dest wan de bûn ji bo parastina ewan taxan bi daxuyaniyeke fermî ragihandin ku êdî ew jî Ev van yan jî parastina evan taxan radestî hêzên asayîşê dikin û ji niha û şûn de dê berpirsyartiya parastinê bigirin ser milê xwe. Li kêleka wê xelk derketin pêşberî van hêzan spasiya wan kirin û li hemberî va keda wan ku ev çend sal in ji bo van taxan raber dikin bi taybet ku rê nedan Tu êrîşan ku yanî zorê li her du taxan bibin, spasiyên xwe pêşkêşî wan kirin û bi riya merasîmekê xatir ji wan hêzan xwestin. Di çarçoveya lihevkirina Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê îro beşekî din a leşkeran derketin. Beşa duyemîn a hêzên leşkerî ji nêzî 500 şervanan tevî alavê wan yên leşkerî pêk tê. Şervan ji her du taxan derketin û berê xwe dan herêmên Bakur-Rojhilatê Sûriyê. Gel derketin pêşiya wan li ser rê û ew bi dirûşme û tilîliyan berxwedanî û têkoşîna 12 salan silav kirin. Li beramberî vê hêzên asayîşê parastina her du taxan li xwe girt û spasiya hêzên leşkerî kir. Hûn dizanin îro ev peymana ku di navbera me û desthilata Şamê de û rêverberiyê xweser de hatiye çêkirin, hêzê me yê YPG û YPJ'ê wê ji alana Helebê derkefin. Êjmarê hêzê me û leşkerî mayî ê berê xwe bide Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi bi hemû hevalên xwe ê derbazî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bibe û em jî dizanin gi 12 sal xebatê wan li vderê hatî meşandin, xebatekî pir pîroz bî li beramberî hemû şerên li ser taxê hatî kirin, bûn bersîv û bedelên herî giran jî dan. Wek Hêza Ewlekariya Hundirîn îro we qedera vê miletî dewre me kir. Erkê li ser milê we hat ser milê me. Armanca asayîşê bi hemû saziyê xwe ewlehî û istiqrarbîn di hundir civakê de ava bike, em ê li ser wê tekoşîn bikin û bixebitin. Yek ji fermandarên hêzên asayîşê hat taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, Qehreman Bekir ji me re behsa birêvebirina ewlehiyê li taxan kir. Zatî wek îro dî hejmarek ji hêza me û leşkerî berê xwe da Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji vê deverina derket. Erkê ser milê wan zatî wek em hêza ewlekariya hundirîn ew erk giştî tê ser milê me û em ê bi qaser wê barê bin. Zatî di îçî hundir taxê de hemû beşê me tê de heye. Ji hêza me û em bibîn beşên me û trafîkê, beşê me û cerîmê, beşê me yî dîtir wek emnil am ew giştiyê rolê xwe bilîzin û karibin ewlehiyekî xurt di hundir taxê de ava bikin. Ji bo wê jî em dibîn bi gelê xwe re, gelê me yê hêca di hundir her du taxa de rehet bê, dilê we rehet bê. Em wek hêza ewlekariya hundirîn em soz didin we. Em ê parastinê xwe zêdetir xurt bikin û roja xwe jî û şevê xwe jî giştî bikin yek ji bo parastina vê civakê û qedera vê civakê. Di yekê Nîsanê de Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi desthilata Şamê re peymanek ji 14 xalan pêk tê îmze kir. Çend bendên sereke hatine cîbicîkirin weke pevguhartina beşa yekem a girtiyan û derketina hêzên leşkerî. Yekemîn bendên peymanê di sê Nîsana 2025 an de hate cîbicîkirin ku 243 dîl hatine pevguhartin, 146 sivîl û leşkerên ji Hêzên Sûriya Demokratîk û 97 endamên desthilata Şamê. Di çarê Nîsanê de yekemîn beşa hêzên leşkerî ku ji nêzî 400 şervanên jin û mêr pêk tê, bi hemû alavên xwe yên leşkerî derbasî Bakur Rojhilatê Sûriyê bûn.